گوندê beyaza mezin li başûrî Tirabespiyê dikeve li dor 7 kîlometran. Gundên li dor wî li başûr Xerdûka, li bakur beyaza biçûk yan gundikê Elî, li Rojhilat Ebu Hicêra, li Rojava Leylan kevin yan ji kevin de nêzîkî 6 malî têde hebûn û gelek siriyan li gund hebûn. Lê niha 5-6 mal tenê mane û yê din hemû bar kirine, çê di krîza Sûrî de û çê berî krîza Sûrî. Gava Cebhetun Nesra jî derbasî gund bû, bi egera vî hawî gelek ji gundiya bar kirin. Çemek li gund heye û di pira li ser çem hene, ji wan re dibêjin pira Almana. Gundî karê çandiniyê dikin û ejala xwedî dikin û muwezzif jî lê hebûn. Ev agahî bi xwe gihişt me ji hêla parêzer Abdulbarî Atto û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo spas ji we re.